جرايا قشتيرة ام وەک ڕێڤەبەریە خۆسەرە دیموقراتیکە کانتۆنا جزیرێ بسەربلندی ئورومەتەکە مەزن فەدەکاریên شەهیدên xwe yên nemir bibîrtînin û li hember wan bejna xwe ditewînin. Em tekoşîna gelê xwe bi hemû pêkhateyan bilind dinirxînin. Wan gelên ku di nava mercên herî dijwar de bi vîna xwe bi biratiya jiyana hevpar û bê adaleta civakî ezmûneke dîmokratîk a pêşeng afirandin. Rêveberiya Xweserya Dîmokratîk a Kantona Cizîrê tevlîbûna xwe ya tam ji bo seferberiya giştî radihîne û destnîşan dike ku ev seferberî erkekî netewî û xilaqî ye ji bo parastina gelê me û destkeftiyên şoreşa me di salvegera sêzdehan a damezradina Rêveberiya Xweser de em bang dikin ku ruhê berxwedanê û parastina rewa ya li ser ax û rûmetê bibe hişmendî, rêxistinbûn û berpirsyartiyeka kolektîv. Di vê çarçoveyê de em pamildbûna xwe ya xurt bi parastina destkeftiyên şoreşa Rojava û 19 Tîrmehê re dubare dikin. Ew şoreşa ku berhema berdêlên giran û tekoşîna dijwar a li dijî zilm û terorê bû.